قمنا اليوم بجولة ميلو لگل اندام اوفیسا جی بی جی کارا پارێزگا لازقی یشتکر لدورین جبل الکرات. جبو شوپاندنا کاروبارên li deverê di nav wan de devera Selma û gundên devdora wê ku tê de embarê navê ji aliyê kompanya giştî ya ava vexwarinê û kanalîzasyonê ve tên nûjenkirin. Pompeya cerbandinê ji stasyona geliyê Şîn dest pê kiriye ji bo destnîşankirina ciyên lehiya borî û depoyan, ku tê de depoyên avê tên çapkirin, îzolekirin û xistin xizmetê, her wiha torên avê jî. تقوم الشركة العامة للمياه والصرف الصحي باللازقية. کۆمپانیا گشتی یا ئاوا vexwarinê û kanalîzasyonê li Lazqiyê dest bi kar kiriye. هلا في مطرة سلمى يتم الضخ حاليا من Ji bo dabînkirina avê ji bo deverên vegereyên li Çiyayê Kurdan, bi taybetî li devera Selma. Ku avê dide du beşan, beşek ji Selmaya kevn û beşek ji gundê Marûniyat ku gundên Hûr, Bêt Andûn û Bêt Eliyo li xwe digire. بيت عليو. المحور الثاني باتجاه Aliyê duyem jî ber bi Merj Xoxeve ye, ku dê boriyeke nû ji devera Merj Xoxe heta depoya Tirkiya were çêkirin. û ev yek dê bi îzna Xwedê herî dereng di nava 10 rojan de li gorî rênîmayên rêveberiya saziya avê were kirin. توجيهات إدارة مؤسسة المياه.